Xelkên beşerefa Kurdistanê. Keç û xortên biwêr. Hemêşe hember dijminê xwe wekû piling û şêr. Min pê ve bo maweyekî dîke şerekî here mezin li navçê rû didet. Ew şera nekî yek du welata digire şa çendîn welata jî li xwe ve bigire. Yekik li wan Îran e, yê dike Iraq e. Ne çendin zû hindek direng dê Tirkiye jî xwe ve bigire. Ya Îranê ew e ku li bername de ne Sazimana Milal bi rêberatiya Amerîka, NATO destekê li Îranê bidin. Ew şert û şurêtê ku bo Îranê dadinin yanî teslîmbûnekî bê qeyd û şert e. Ez hîç bar nakim Îran bişte bin wî barî bê dûne qeyd û şert. Yanî wek çawan kesekî xwe li silah ke ya ertêşekî xwe li silah ke, teslîm ke xwe li silah ke ewa e. Hikûmeta pet û sêdara hîç weda milkeç bo wê tiştê nabe feqet bo wan diyalogana zortir wext bi dest ve tîne bo ewî ku zêdetir xwe rêk bêxe zêdetir bikare bo xwe Hevpeymana pêk bîne bikare berengarî hikûmeta Amerîka û Sazimana Milal ew hevpeymanên ku pêk hatine dijî desthilata sererewiya Îranê rabiwaste. Em bizanin li vê li van şerana de Netewê Kurd lazim e çi bike? Li dîrokê de nîşan da. Sedan tercûbên xweş û nexweş, şirîn û tal netewê Kurd hebûne. Ew dijmin û dagîrkerana Hîç wede Kurd qebûl nekirine. Çi başê Kurda bi başî kuştine, çi xirabê Kurda ewê ku nisbet wan xirab bûne, berxwe dane bi xirabî kuştine. Rehm li Kurda nekirine. Gerek Kurd rêka xwe li rêka van dagirkerane bi retke gela cida ket. Ez ê navê çend serkirdayekê bînim. Li ser mîzê muzakirê penah bo wan birîne bi xwe dawet kêne ka we em kêşa we çi ye? Em rûna xwe hel bikin. Li ser mîzê muzakirê lêdana şehîd kêne yan destbiser kêne. Yekek li wan Yezdan Şîr. Li gel Osmaniya. Yê di Mîr Mihemedê Rewandisê. Lêdan şehîd kir. Li gel kes û karê wê. Dest bi ser kirina Îhsan Nûrî Paşa ji aliyê Îranê. Heta mir jî bindest bû li Têranê de. Şahê Îranê kete dest Simkoyê Şikak. Simkoyê Şikak, rêberê Şorişa Rojhilatê nekuşt, berda çû axirî piştî berdanê Simko got me ew nekuşt ew min bikuje. Ew çi kir? Piştî maweyekê rêke pê Simko were em diyalogê bikin. Lale Şinoyê kemînek danan lêdan şehîd kirin. Bera xwe bide yek bi yek rêberê Kurda çawan pabend bûne bi usûl û exlaqê diyalog û birayetiya bi qewlê hindek kesan tek be tek hatine şehîdkirinê. Yê dike Doktor Abdurrahman Qasimlo li ser mîzê muzakirê li nav dilê Ewropa de Li Utrîşê lêdan şehîd kir. Li gel hevalê wî lêdan şehîd kir. Dikarim bêjim. Ew kesê ku li ser qewlê xwe rawesta Seddam Husên bû. Doktor Qasimlo Seddam Husên Doktor Seddam Husên qewl da Doktor Qasimlo. Ku Doktor Qasimlo Mam Celal bîne gel Seddam muzakirê bike. Eger muzakireyan ser girt çi baş e, eger ser negirt cayê dike bizewirîne bibe li hidûdê rastelêke biçe. Tenya ew ê li ser qewlê xwe rast e Seddam Husên bû. Ew dike ew ê Kurd nav destê wan ket lêdan şehîd kirin. Birayê Simko yê mezin Cewer Axa. Gazî ne terwêzê bi nameyekî bi Quranekî li gel ve qolê wê Quranê dene te çina bêne te birine tewêzê lê dan şehîd kirin. Di roja jî cenazeyê li ser nişû li dewrazê derwazê şarê Tewrêzê ser nişû hewa vekirin. Ku bi xelkê bidene nîşandan kesekî ewa kurdekî ewa ewan kuştiye pê iftixar dikir. Hemze Axayê Mangur Merê xwe bidê. Li Meraqê karbidestên hikûmetê qebûl daye de ku çi kêşe li gel wan çi ne bên rûn nexweyê diyalogê bikin. Gel 2000 çekdarê xwe çite Meraqê Ew 2000 çekdarane tînin teqsîm dikin li nav xwe de mala de ku mêwan dikin pezrayiyê bû bikin xwarinê bidene wan. Li 2000 çekdarê de lê didin li malê xwe de niye hemiyê ser hev qetilam dikin. Êdî rêka ew ecemê bêbext Ew azeriyê bêbext xaretger di rêkan vebû piştik şehîdkirina Hemze Axayê Mangur li gel çekdarê wê êdî rêka wan vebû bo Kurdistanê kene talan û qetilama netewî Kurd. Ew Bîr û hizrê dikarim bêjim dagirkerê Kurdistanê ne li ser rêberê Kurd, li ser Kurda, li ser şorişê Kurda dehan sadan gelê zîla Qala Dimdim, Raperîna Araratê Şêx Seîd, Seyîd Riza, Şêx Şêx Ubeydullahê Nehrî, Mîrê Rawendizê, Şêx Mehmûd, Şêx Ebdulselam ve dehan sedan şorişê di Simkoyê Şika Komara Mihabatê dehan sedan şorişê dike. Serê xwe hildana. Ewne hemû hatine serkutkirinê. Ewne bi navê Kurd, bi Kurdbûnê dijminayetî dikin. Ewne ewne bi vê manî ne ku tu hemberanî van rawestî yan nerastî. Tu bibî reqîbê wan, şerê gel van bikî, hemberanî wan sextî nîşan bidî. Ewna bi sextî tê te bikujin. Tu eger mezlûm nimayî bikey, bi gelvan baş bî, mehreban bî, tu pê mehrebanî mezlûm nimayî tê te bikujin. Yani çi rehmê te nake. Boya ewna çaw li axa Kurda. Dest li axa Kurda nakêşin. Fêre xaretê bûne, fêre talana bûne, fêre tecawizê Xûnxwarinê bûne. Tenya yanî em kî we biçin em destê we ne rizgar nabin. Çi rêkeke ku ew e biratiya gela ye, ew e demokrasîkirin, demokratîkekirin û federal û konfederal û nizam çi. Em çi wana bînin niye em neşin wana islah bikin. Bo Çunku ew ne pê xûna Kurda hatine firişkirinê. Ew ne li mekteba da. Li ber sîngê dayika xwe li ciyê lala lala bên ewna ewna razên, ewna fêr kirine ku çawan Kurda bikujin, bi xûna Kurda ewna firişkêne. Ewna bi dirêjiya tarîxê ewna Kurd kuştine. Ewna çi mafekê nadene Kurda, tenya bi destê zorê girtin û kuştin û te'bîd û asîmîlasyon û jenosayd û zindebegûrkirin û Cihada Îslamî, helvasîn û zîndan û îşkence û tirs û lerz Kurda wekî miletekî derece du, wekî koleyekî bi xwe bi kar bînin. Kengê bixwazin bikujin, bigirin, zîndanî bikin, te'dayê lê bikin, jin û keçê Kurda wekî Şengalê, Bibene şarên wek Mûsilê ciyên dike welatên erebî bi xwe bifiroşin, te'dayê li van bikin, dest bi dest bikin. Kurda bo tiştekî ewa dixwazin. Nek ku Kurda wek însanek Kurd bijît, rexta nişta wan. Çunku şiûra însanî û neteweyiya wan e negihiştiye vê heddê ku ew ne bikarin wek însanekê bifikirin. Te hemû rêberê van dagirkeran e bîne. Yek li yekê xwinxwartir bûye. Yek li yekê milhurtir û dîktator bûye. Ew e Xumênî. Ew e Seddam Husên. Ew e nizanim Malikî û ew e nizam çiyê dû, ew e Ataturkê gor bi gor û ew e Ecevîd û ew e Xumênî, ew e Şah û ew e Esed û ew e kurê wî. Kurê wî jî gor bi gor bi ço, ew e Daişê Ehmed Daiş hate meydanê. Yanî Kurd li ciyê serê xwe li wan ewa dêşine, gere rêka rizgariya neteweyiya xwe bide te pêşiya xwe. Çi gul û sosinek li biratiya gela helnawere. Tenya agir û asin û girtin û kuştin, xapandina xelkê xwe. Hîç tiştek lê nawere. Boye netewê Kurd tenya rêkek heye ku bide te pêşiya xwe rêka rizgariya netewê Kurd ew e. Bi palpiştiya xelkê xwe çiyayê Kurdistanê yek deng û yek reng. Bijît Kurd û bijît Kurdistan. Ew sinûrên li peymana qirêja Sykes-Picot de Kurdistan kirine çar beş. Navxwe de teqsîm kin ew ew sinûrana ew dîwarê kêşeyê ew zincîrên ku Têlên rêsayê ewna hilûşinin biqetînin. Li her kîdeyê Kurd serê xwe raket li Bakur, li Başûr, li Rojhilat, li Rojava yek deng û yê reng netewê Kurd, cahilê Kurd, keçxortê Kurd rû bikene li wê kerameta neteweya xwe, axa xwe biparêzin. Tenya yek rêke, yek hedef me rizgar dike. Ew jî yek girtina me. Pabendbûn bi exlaq û prensîpê kurdayetiyê. Em dikarin bi vê rêke xwe qewet kin, xwe behêz kin. Hêza me nisbet bi dagîrkera ew dijminan e zêdetir be, ew ne qeweta wan bi vê neşkit ku te'dayê me bikin, hêrişê bikene ser me. Ew dem em dikarin bêjin jiyana me Kurda, bûna me Kurda, hebûna me Kurda, welatê me Kurda, Êxsîrê me Kurda li hemû hegerekê tê bête parastinê. Li mezlûmiyetê de me çi kiriye? Ewan her em kuştine. Ew pê xweş in em lahiya wan bikin. Solkê wan temîz kin. Solkê wan bînanî kûçika solkê wan biwarîstin. Dîsa jî bi wê hindê ew ne rehmê li me nakin. Ew şerê wê carê bo Kurd û Kurdistanê çarenûssaz e. Ez carekî dike jî dibêjim. Ez ê dehan carê dike dûpat bikem ew e ew şerê vê carê, ew bûyerê vê carê bo Kurd û Kurdistaniyan çarenûssaz e. Yekik li çarenûsa Kurda lê edetê diyarî ke. Dewleta Îranê tê tûşê şerekî here mezin be. Hikûmet bo evê ku bimîne tê dest bo hemû dirindeyiyekê tê biket. Ew ê dengê narizayetiyê tê de bibîne, ew ê bête ser cadê, ew ê mixalifê vê hikûmetê tehemiya bikuje. Yanî girtin ew care li vê hikûmetê de gelek gelek kêm e bigire zîndanî ke. Zorbeyê here zora zor zora xelkê tê bikuje, xelkê narazî. Ew ê hemberanî vê hikûmetê di rast e. Tê wekî çawan bêjim li coka de xûn diçe, li çema xûn diçe, Îran tê va lê bê bi rastî. Qetilamekî awa mezin tê bi ew hikûmete bêxte ser û xelkê. Duwayê ew dewlete ne tê layekê de tê vê hikûmetê bidin. Ew xelke tê layekê ber bike û tê hikûmet ji layekê xelkê bikuje. Şerê navxweyî tê dest pê biket. Tê ew welatên dewrûberê hindek îhtimal heye hindek welatê erebî jî ber bi agir bike. Tirkiye jî ez bawer im li vê agirê bêbeş nabe. Hikûmeta Iraqê 100% tê ber bike ew jî ew e ew Heşd Şe'bî Hizbullaha Iraqê ewna amadegiya xwe birine dijî berjewendiya Amerîka bi hevkariya Îranê şan bi şanê pasdarên Îranê dijî ew cihpê ku dijî hilweşîna Îranê pêk hatiye tê şer bikin. Lêre de ez ewe dêjim ew şere çarenivîssaz e bo netewê Kurd. Kilîla Serbixweyiya Kurdistanê li destê Rojhilatê Kurdistanê de. Eger Rojhilatê Kurdistanê azad be, zêdetir tê dijmin tewecuhî lê bin wek Tirkiye, nehêle ku kêşa neteweyî li wê çareser be. Tirkiye tê bixwaze Azeriyan li Ustana Urmiye ew 17 bajarên ser bi Urmî tevqiyet biket. Bo bê hûviyetkirina netewê Kurd. Şuştina asarên bastaniya Kurd. Ku kesek bêje bi navê Kurd û Kurdistan li van 17 bajaran de çine. Ew 17 bajarên ser bastana Urmiyê. Kurd mecbûr e li wê de li jiyanekî sext û berxwedanekî sext bike. Yek dengî û yek rengiya xwe biparêze. Rojavayê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê, Rojhilat gere hemû zêhniyeta wan ew be ku bikarin tevawiyeta axa Rojhilatê Kurdistanê Ustana Urmiye, Sine, Kirmanşana, Îlama, Loristana ewan wek gilêna çavê xwe biparêzin, nehêlin wek Kerkûkê madda 140 niha jî li 150 axa Kurdistanê li dest Ereba de boye li dest wan de li ber nefta Kurdistanê ya nefta Kurdistanê ya here zor li wan bajarana de derdikeve ewan dest li ser nefta Kurdistanê girtiye. Urmiye jî bajarekî stratejîk e li gel çendîn dewleta cînar e. Avhewayekî baş heye, behrawê heye, xêwayê heye, madenê heye. Li ber hindê. Hikûmeta Tirkiye, hikûmeta Azerbaycanê Bakuyê dixwazin Azeriyê Tewrêzê hem bidin dijî netewê Kurd li Rojhilatê Kurdistanê. Eger em vê carê bikarin vê serkewtinê bo yek carî em misoger bikin, ha bizane her çar parçeyê Kurdistan sinûr li navberan de neba Kurdistana serbixwe pêk hatiye. Îdî hinde şiarên biratiya gelan, demokrasî, xudmixtarî, federalî, nizanim merkeziyet ev şiarana nedin. Bixtana jî bo rêberê Kurd ne yê ew ê pêş da. Gerê nedin bêje ew ne jî şiarê wan a biratiya gelan bû. Eger bête bîra we Referandoma Kurdistanê ne çendan dûr referandoma Kurdistanê lê bîra me hemiya eger bête biya we hikûmeta Iraqê bi her şêweyî astenga bo netewê Kurd li Başûrê Kurdistanê durist diket, rojekê mûçe dibire, rojekê qevara herêmê kuşke dike, rojekê bihana digire, her rojekê bihanayekê digire ku bikare ew destkewta li dest Kurda de nav bibe. Tenya rêka rizgariya me Kurda, yekgirtina me Kurda, piştevaniya navneteweyî piştevaniyekî baş e. Tiştekî gelek mufîd e. Ema mirov bi xwe çi nebe, ew jî bo mirov çi ninin. Nimûne here mezin ew bû, miamile li ser Rojavayê Kurdistanê hate kirinê. Netewê Kurd yekdeng û yekreng wek û şêr û pilinga berbûne DAIŞ'ê Tirkiye û DAIŞ'ê Sûriye şikestekî here mezin danê da. Carey dike ew firotina Kurda, ew xeyaneta wan va ya Kurda, Kurda ew înana ser vê bawerê ku Kurd çarenûsa xwe bi destê xwe diyarî diket. Ez carekî dike dibêjim. Rojhilatê Kurdistanê tê merheleyekî gelek sext de derbas biket. Başûrê Kurdistanê li van şer û kêşane bêpar û pişt nabe. Tenya ew e em bîr nekin em Kurd in, em Kurdistanî ne. Ne biratiya gela me xilas dike, ne Îsraîl, ne Amerîka, ne Misko. Tenya irada neteweyî tê me rizgar ke. Amerîka yek û li wan welata bûye dehan welat dagîr kirine. Ema xelkê miqamet kiriye. Amerîka li Kuba, li Vietnamê, li gelek welata da şikest dan. Nehêlan Amerîka bigete merama qirêja xwe. Netewê Kurd nabe pişt bi hîç dewletekî bibeste. Girê bidet. Bi veyîsê hîç dewlet û layenekê xeber detê bîrê. Netewê Kurd dibe buxa palpişta yektir bike li barê madî û li barê manewî ve. Em bibine dewlet serbixweya xwe werbigirin, em dewlemendtirîn dewlet in. Bibine dewlemendtirîn dewlet. Dibêjim bi heşt. Bi heşta vê dinyayê dinya dike Kurdistan. Li barê neft, medenê wê yê xaw, rûzemîn, jêrzemînê wê hemû çar feslê wê dol û newal û çiya û deryaçên wê, dexl û danê wê, mîvecatê wê, pezdariya wê, Senetê wê, avê wê, çemê wê, kanya wê, zêrê wê, zîvê wê. Kurdistan welatekî dewlemend e. Eger Kurd bibe dewlet, Kurd pareyê xwe hebe, sikê xwe hebe, dê bibe yek li aramtirîn. Welatên dinyayê hemû însanek arzuya tê ew be bê serdana Kurdistanê bike. Çawan xelk bi hezaran kîlometre rêka qaçax dibire diçe Ewropayê ya Amerîkayê, Astralyayê ez lêre da qewlê şeref û namûs didem. Miletê Kurd miletekî însandost e. Aşiqê jiyanê ye. Hazir e bimirin nek zererê bigihînde xelkên dike. Kurdistan bibte dewlet serbixweyiya xwe werdigire. Tê bibte yekek li ciwantirîn welatên dinyayê. Tê hemû mamosteyek, hemû misilmanek tê bêje biheşta ser rûyê dinyayê. Pêş ewey ku bimire tê xast û daxwaz û arzuyan ewe bê bên serdana vê biheştê bikin paşan bişine dinyayê dike biheştekî dike. Te nezaminê serkewtina me palipiştî bi yektir e rast e. Netewê Kurd li jiyanekî gelek sext de dijît. Li nedariyê. Li bedbextiyê, girtin û kuştin û teebîd û tirs û lerz û hikûmetê dagirker hîç hevkariyekê, asankariyekî bo ji jiyana Kurdan naket. Nahêle Kurd heta bi xwe jî bi rehetî jiyanê bikin. Heta kolberiyekê jî bo Kurdan rewa nizanet. Tenê rêka rizgariya me. Yekgirtina me em bi palpiştên yektir em dikarin welatê xwe biparêzin. Ne'let li van kesan van hizba li van dagirkerane ku em kirine çar parçe ew hizbê me em kirine sed parçe kêne hezar parçe. Her kesek Bo berjewendî xwe xelkê bo loyekê dirakêşe. Baş e, dilê we bi zarokê Kurdan naşewite. Dilê we bi êxsîrê Kurdan naşewite. Dilê we bi dilê we bi pepûkên Helepçê nîne. 5000 pepûk cayekê firdan. Riha wan yek cara çû. Dilê we be êxsîrê Şengalê we nebû. Keçi zarokê ne zarokê danzdeh sêzdeh salî DAIŞ'e dibir li xwe mare dikir. Dest bi dest dikirin difirotin. Yanî baş e hizbê Kurdî. Yanî şeref û kerameta we ew ye hûn ew tiştane nabînin hûn kor in hûn ew tiştane nabînin. Heta kengê em ê sîngê xwe bîne pêş Nisbet bi xelkê xwe, xwe ser serê xelkê xwe zal bikin. Xelkekî mezlûm, têniyê azadiyê, birsî, tênî, feqîr û jar li bin bindestî, li bin destê dijmin û dagirkeran de dinalîne. Em jî bên xwe ser serê we mezin bikin. Min pê we xelkê Kurd jî geye tufin eleta bidete wan kesan. Min pê we pêlava şehîdekî Kurd, pêlava zarokekî Kurd, pêlava zarokekî şehîdê Kurd gere ser serê rêberê Kurd be. Rêberê Kurd Rêberekî baş be rojê sed car pêlava zarokekî şehîdan, zarokekî kurd, êtîmekî kurd maçê bike dan deste serê xwe. Ew dem şexsiyeta wî tê bişte serê. Ew dem tê bibte merce'ê kurd. Nek bête para bidete hinde feqîr fiqara hinde kesên nezan kelfam Bikete kolê xwe, bêjinê bijî filankes bê bê filankes jiyan nabe, bê filankes Kurdistan nabe, bê filankes dewlet nabe. Bê hezaran serok jî dewlet dê bibe. Bê dehan hezar serok jî bên biçin nemînin dê her dewleta Kurdî bibe. Dewleta Kurdî. Girêdayî bi hîç bîrokeyekî rizî û kalfamane nîye. Netewê Kurd neteweyekî hişyar e. Belê, hindeka digot em rêber in, em serok in. Rêber û serok nehebûne paşmawa xelkê. Paşmawa xwarina xelkê. Ewe xelk e rêberatiya xwe dike. Ewe xelk e li rojhilatê, li başûr, li bakur diçin penahê bo birayê xwe diben lê difa li birayê xwe dikin rojava. Ewe hizb nînin. Ewe xelk e, şiûra siyasiya xelkê ye. Min pê we ew layenên ku destê Ajavê destê napakiyê dikete nav mala Kurda de, tefreqê dêxite nav mala Kurda ku mala Kurda yekgirtî nebe, mala Kurda xirab bike, çi lazim nake şerê wê bike. Hemû dûr bi bikevin, bihêline tenê bila wek kotiya bimîne ku bizane bîr û hizretkî xelat heye netewê Kurd dawî Duweya bîr û hizrek xelet nakeve. Netewê Kurd neteweyekî agah e, qehreman û reşîd e. Dîroka we hemû bi xetê zêrîn hatiye nivîsînê. Mêrxas û egîdên gelek mezin mezin li nav Kurda de hebûne. Yê wekî Mame Rişe, Erşedê Mamedî. Dehan sedaran sedan hezar mêrxasê va gel na Kurda helkewtine wekî Musayê Qirnasezan Musa Kobanî xelkê Salmasê yê gundê Şipyanê yê gundê Dostanê bû. Li Kobanê şehîd bû. 500 dene DAIŞ bi gulê xwe kuşt. Gulê wê heder neçû. Mêrxasê ewa li na Kurda de hene. Ama ciyê da xwe keserê ye. Siyasiyê me Kurda wekî hespê Şêx Mehmûd destkolê dikin. Çi van çênabe. Ez carekî dikeyê dibêjim ewa ew şerê ew carê Şerekî çarenivîssaz e. Şad Mêhran gelek kes bêje Mêhran bo ew qisê dibêje min tercübeyekî dûr û dirêj hebûye. Ez îhsas dikim. Ez nizanim şayet ew ilmek be ilmekî xeyb bi bo min bê. Ez gelek tişta Pêş pêşbîniyê min rast derkevin. Min dehan sadan pêşbînî li van çend salana de da hemû pêşbîniyê min rast derketine. Şerê Ukraynê û Rûsya hemiya got Ukrayn di hefteyekî bête girtin. Du heftiyan. Min ew dem ji got nayête girtin ku hîç Rûsya kêşana batlaqekî Rûsya zeîf bikin. Şer şerê Ukraynê ye. Ukrayna Rusya Nav navê Ukrayna û Rusya Ukrayna gel Rusya ama şer şerê NATO li gel Rusya. Got ne min tu xelatî. Pişte heyvekê evê digot min tu xelatî çol ser çendîn midya Televîzyona misahibe kirin hatin dewa lêborînê li min kirin. Şerê DAIŞ'ê gelek tiştên dike bûne bi rastî. Boye ez ew cara dîsanê tekîd dikem netewê Kurd gere şerê man û nemanê bike. Gelek raperên li Îranê dest pê kirin wekî şorişa Jin Jiyan Azadî, şorişa Sebz gelek şorişên dike. Ew dem gelek kesa got dewletan serokê dewletan got ku heyvekî dayî ve te hikûmet bihilûşe. Me ew dem jî got hikûmet nahilûşe. Tenya ew hikûmet bi palpiştiya xelkê nahilûşe. Gere hêzek hebe, dewletek hebe. Boya ez dicim hêzek hebe, dewletek hebe. Çunku ew dewletê 47 sal e xelkê dikuje. Çi malek nîne kesek yan çend kes yan dehan kes efradê vê binemalê çi bi heqî çi bi neheqî ew hikûmetê canê wê lê nestandibe. Eger ew hikûmeta teslîmê irada xelkê be yan ew dewleta nebe. Yekek li van serokên karbidestê vê hikûmetê canê salim nabe te derê. Te hemû bêne girtinê, te hemû bêne kuştinê ji aliyê binemalê van kuştiyê ku bi destê hikûmeta pet û sêdara terorîst hatine şehîdkirinê. Xwişk û birayên hêja. Yekgirtina me Kurda tê me biparêze. Serkewtina me Kurda li yekgirtina me de ye. Em mecbûr in, em mecbûr in. Yan gere em serşoriyê qebûl bikin bo dijminê xwe wekî kûçikekê na dest pêyê wan de biçin bibine xizmetkarê wan yan gere wekî şêrekê şerê jiyanê bikin. Şerê man û nemanê. Min pê ve Kurd ew cara tê serkewtinekî here mezin bi dest ve bîne, nimûne jî Rojavayê Kurdistanê bû. Bi hemû dinyayê da dane selimandinê ku Kurd nakeve, Kurd li ser mafên xwe, li ser axa xwe mikûr e. Ema cihê da xwe keserê ew siyasiyê me li Rojavayê Kurdistanê hindek bi xurûra van însanana van welatparêzana dileyse. Serkewtin ya Kurd e. Mirin û neman bû dagirkerê Kurdistanê. Min pê we ew cum'ê jî eger hikûmeta Amerîka û hikûmeta Îranê li Enqerê rûnexweyê, Hikûmeta Enqerê hemû şert û mercên Amerîka dane bo hikûmeta Îranê têlê bide de qebûlkirinê zêdetir jî ku bo ew ê temenê qirêja hikûmeta Îranê dirêje bikêşe. Bo we li wê hikûmeta Tirkiye li wê ditirse ku eger hereketek hebe li Îranê Rojhilatê Kurdistanê yekemîn hengaw tê rizgariya xwe, serbixweyiya xwe tê biparêze, tê bibite astengekî here mezin, tê bibite çiqilê nav çavê dagirkerê Kurdistanê, bi taybet dewleta Tirkiye Rojhilatê Kurdistanê bi palpiştiya Başûr û Rojavayê Kurdistanê tê Bakur dilê Kurda bo azadî û rizgariya yekbûna Kurda lê dide, tê azad bikin, tê dewleta Kurdî ala Qazî Mihemed, ala Ararat, raperîna Ararat, Mela Mistefayê Barzanî, hemû şehîdên Kurdistanê tê li çiyayên Kurdistanê li ser hemû banekê, hemû mektebekê, kûçe kolanekê wek istirekî geş tê bigeşe. Newreqa xwe bide te esmanê gelê Kurd. Nebêjin me rêka derewe çinine. Hindek nebêjin dewr dora dora me dijmin e. Irada neteweyî, irada mirov ya şorişgirî, irada mirov ya xoragirî, bawer bi xwebûn, heqaniyet bi xwe dikare pola bihelîne, pola biçemîne. Hîç xemê li wê nexwin, hindek prensîpê navneteweyî hene, nikarin Kurdistanê heta hetayê mihasirê bikin, Kurda li birsan bikujin. Wextê nefta referandomê Tirkiye got îcaze nadem Herêma Kurdistanê nefta xwe bifiroşe, dewletekî wekî Rûs lê hata ziman got hindek prensîpê navneteweyî hene tu neşê pêşêl bikî. Şad qeweta te bixwe te bi Kurda, min qeweta te nexwe te dewletekî wekî Rûsye. Min pê we ew şiarê ku digotin xudmuxtarî, otonomî yan federal, konfederal, biratiya gela hemû hemû qurbana pêlava pêlawekî şoreşgerekî kurd, keçekî kurd be. Ez gelek xweş bînim. Pêşta hinde milîgeranî hebûn. Ez bi rastî bêjim ku Rojhilatê şerê birakujî dest pê bikete. Li ew hizbana ciyê dax ciyê xoşalî ye. Ewan jî yek girt. Niha yek deng û yek reng bo bidestveînana mafê xwe hew girtine bi palpiştiya Başûrê Kurdistanê ve Rojavayê Kurdistanê. Serkewtin, serkewtina me Kurda rojên xweş benda me ye, li bîra we neçe. Rojên xweş benda netewê Kurd e. Bijît Kurd, bijî Kurdistan. Ez Kurd im iftixarê bi xwe dikim. Ez iftixarê iftixarê bi miletê reşîd û qehremana Kurd dikim, însana însandosta Kurd dikim. Li hemû Fars û Ereb û Ecemekî, Turkekî ba şaristanetîtir in, mirovîtir in, însantir in, basewatir in. Bo xwe Kurd dixwaze bimire rihekî bide te be komelga navneteweyî, rihekî bide te ber beşeriyetê. Ama ew Fars û Ecem û Turk û Erebane dixwazin bo xwe bijîn xelkê dike bikujin. Dixwazin bo xwe bijîn zorokiyan bijîn xelkê dike zorokên xelkê dike bikujin. Ama netewê Kurd ne çavê wê li malê kesê ye, ne çavê milkê kesê ye, tê pê irada xwe bi keda destê xwe, bi keda welatê xwe tê xwe wekî gulekê rêya bibe. Çavê me rojên xweş in, rojên xweş benda netewê Kurd in. Her bijîn û serkewtî bin.